Li kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê encûmenên kampan hene ku endamên wan encûmenan ew bi xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê ne û xizmeta penaberên Rojavayê Kurdistanê di nava kampan de dikin wekû girêdanekê navbera rêveberatiya kampê û rêxistinên xwecihî, herêmî û navdewletî dikin. Me berê xwe da kampa Dareşikranê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ya ser bi gundewarê Hewlêrê ve û me seredana mala Elî Hisên Mişkê serokê Encûmena Kampa Dareşikranê kir. Elî Mişkê ji gundê Dugirka ya ser bi Girkêlegê ve ye. Lê eva dema şeş salan e neştecihê kampa Dareşikranê ye. Û ji destpêka kampê ve ta niha Elî bi karekî xwebexş di xizmeta xelkê kampê de radibe. Yê min rewşa min di malê de wek rewşa hemû kesî ya. Teban ez bavê çar zaroka, şeş zaroka me, sê kurik in, sê keçik in. Kar bi encûmanê ve girêdayî ez karekî gotî karekî sivîl e, karekî tewî ye, xidemî ye. Em xizmeta kesê xwe dikin, kesê xwe yê penaber dikin kampa Daşkiran de. Çi xizmetê kesê hebin, çi forme bin, çi îqame bin, çi kêşe îctîmaî bin em pê dirabin. Ev bû barê şeş sala em vî karî dikin kampê de. Encûmena me 12 kes in. Her qatayekê teban 12 qat e, her qatayekê şeş qat heye. Hemû jî karekî biratî ye, karekî tewî ye. Em tevde coka xelekekê ne, em hemû pere kar dikin, hemû pere alîkar in. Teqrîbê 2600 forme ye, aîle ye. Teqrîbê 13,000 kes e û cihê şanaziyê û serfiraziyê cem e yanî rastî jî. Em jî meclisek in ji kempê hatine şeklan, ji kesê kempê ne, penaber ne ew jî. Bes çi kêmasî hebin ew ê sqata meselen tenê dengê ber min. Wa kêmasiya hemûan dengê sed tawlê wa dengê mileta teban, dengê mileta, kêmasiyê mileta, nexweşê nexweşiyê mileta. Munzema kêm bûna. Munzema kêm bûna ew jî UN dibêjê deam nemaya. Deam nemaya. Deam weke berê nemaye. Deam serê sedî maye, 40 maye, sih maye. Em nikarin weke berê meselen sala 2013 heta 2015 em ji we re bikin. Meselen îsal gelek teqrîben 300 heta 400 aîlê me erzaqê wa qut kirin. Mumkin. Me got çima hal wa got teqrîben 1000 aîle emr hatiye erzaqê wa qut bibin. Em bi hêvîna munezema bêhtir demê zêdetir bikin û bêhtir me meyzênî yanî. Endamên Encûmena Herêmî ya PDK-Sê Rifet Hacî û Nezîr Şêxmûs behsa rol û karê Elî Mişkê di xizmeta xelkê kampê de dikin. Elî Mişkê hindamekî Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ye, hindamê Lijna Mantiqî ye. Hevalê Elî însanekî fe'len jî însanekî xwediyê roleke pîroz e, kurê rêbaza Partî Barzanî ye. Karekî dike, karekî bêsînor. Xizmeta vî miletî dike li cem wî şev û roj yek. Elî biçûka re biçûk e û mezina re mezin e. Yanî Elî wextê wî nîne ji mala wî re. Daîmen 24 saet e di xizmeta alemê de ye û di xizmeta miletê kampê de ye. Elî cem wî şev û roj weke hevdu ye heta carna duê şev zarokê xwe nabînê û xizmeta vî miletê hinê dikî. Kesekî gelekî misûxir e. Yanî carna jê tu saet yekê şevê diçê cem ku hê wê bi bi qedayê xelkê ve bi dosyeyê xelkê ve ya. Her demî tu dibînê wê mijûl e bi rêvebirina kar û taybetmendiyê xelkê re. Rojekê li mala xwe nefikiriye. Yanî niha ji kampê timamî tu meyzênê hemiya xanî ava kirine yê wî tenê hêmaye kon. Di meyzênê aliyê aborî de her kesek ji xwe re diçe debara meîşeta xwe dike, jiyana xwe dike ya wî tenê pê xweş e ku xelkê wî jî kêfxweş bibin, serbilind bin. Her wiha xelkê kampê jî razîbûna xwe ji karê wî di xizmeta milet de didin xuyakirin. Şeş sal di xizmeta vî miletî dike û şa wî dibîne xanî wî nake hê kon dêre beno. Xanî ji vê qelemê re ava kir xanî wî ava nekirin. Ji destpêka avakirina kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê, encûmenên kampan roleke mezin û berçav leyîstine û kar û xizmeta miletê xwe dikin. Berfîn Silêman, Kampa Dare Şikran.